Belê bînerên hêja paşeroja Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, a bi danûstandinên Şamê re yek ji mijarên herî sereke yên bi mehan e. Di rojeva sereke ya li Rojavayê Kurdistanê de ye. Fermandara Giştî ya YPJ Rohilat Efrîn bi eşkereyî got, Hem hikûmeta demkî ya Şamê û hem jî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê pêşniyar kirine ku YPJ di nava hêzên asayîş ango hêzên ewlehiyê de cih bigire. Her weke anî ziman ku statuya fermî ya YPJ ji bo ewlekariya tevahiya jinên li Sûriyeyê girîng e. Di pêvajoya li Sûriyê ku serdemekî nû dest pê dike de rewş û paşeroja Yekîniyên Parastina Jinan YPJ mijarekî sereke ya nîqaşan e. Li Sûriyê de hene ji nû ve tê nîqaşkirin. Ji ber ku em jî Sûrî ne, heman demê beşekî ji Sûriyê ne weke Kurd. Fermandara Giştî ya YPJ Rohilat Efrîn û Berdevka YPJ Roksana Mihemed di panêlekê de li ser mijarê agahî dan. Panêl ji hêla Enîstîtoya Aşîtiyê ya Kurd ve hat organîzekirin. Li wir carekî din hat gotin, YPJ ne tenê hêzekî leşkerî ye, lê di heman demê de garantorê destkeftî û ewlehiya jinan e jî. Roksan Muhammed diyar kir ku YPJ di têkoşîna xwe ya 14 salan de mîrateyeke dîrokî ji bo jinan afirandiye û got, Pergalekî ku jinan ji holê radike nikare demokratîk an piralî be. Wê îşaret bi girîngî û pêwîstiya naskirina qanûnî ya YPJ'ê kir. Fermandara Giştî ya YPJ'ê Rohilat Efrîn jî diyar kir ku ji holê rakirina hêza parastina jinan wê ji bo hemû jinan xeteriyekê çêbike. Rohilat Efrîn got, Garantiyên destûriyên mafên jinan û statuya fermî ya YPJ'ê daxwazên bingehîn in. Fermandara YPJ'ê behsa danûstandinên bi rêveberiya Şamê re kir û eşkere kir ku hikûmetê pêşniyar kiriye ku YPJ di nava asayîşê hêzên ewlehiyê de cih bigire. Lê wê diyar kir ku YPJ dixwaze hebûna xwe ya xweser biparêze û bi taybetî li herêmên Kurdan. Rohilat Efrîn da zanîn ku hefteya bihurî bi tîma nûnerê taybet yê Amerîka yê ji bo Sûriyê Tom Barak re civiyane. Di civînê de Amerîkê jî bi heman rengî pêşniyar kiriye ku YPJ di nava asayîşê hêzên ewlehiyê yên li Sûriyê de cih bigire. Her çiqas nîqaşên di navbera aliyan de dewam dikin jî, rêveberiya YPJ'ê teqez dike ku ew li bendê ne çareseriyekî bi riya diyalogê çêbibe. Fermandarên YPJ'ê bi eşkereyî tînin ziman ku ew ê di mijara mafên destûriyên jinan û hebûna rêxistinî de tawîzê nedin.